rageşin di nabera Amerika û İsrail da pekten siyaseta Tirkiye jî bandorê dike. Çavderên siyasî û dîplomatîk diyar dikin ku Tirkiye dijatiya Îranê neke jî lê Îraneka bêhêz naxwaze. Bi sporê rojhilata navîn akademisyen Mesut Yeğen ji dengê Amerîkayê re helwesta Tirkiye nîrxand. Yeğen dide zanîn ku Tirkiye ne Îraneka xurt dixwaze û ne jî piştgiriya Amerîkayê dike. Tirkiye li ser geşedanên Îranê di nav rewşeka alozda ye. Türkiye İran krizinde Türkiye di qeyrana İranê da dixwaze ku rêyeke navendî bibîne. Siyaseta Amerîkayê ya li ser Îranê napejirine. Lê rast jî li hemberî polîtikayên Trump nikare derkeve. Ji ber vî jî di ji siyasetê İsraîlê derdikeve. Dikarin bêjin ku Tirkiye di helekê de naxwaze ku İran serfiraz be, lê di hêla din de jî naxwaze ku rejima İraniyê jî were rûxandin. Serok Trump herî dawî ragihand ku İran an divê peymanê imza bike, an jî em ê vegerin û kûr biqedînin. Li gor Mesut Yeğen, İran bi piştgiriya veşartî ya Rusya û Çînê ewqas li ber xwe da. Lê rejima İranê li hemberî welatiyên xwe jî her ku diçe winda dike. bu kadar büyük bir saldırıdan darbe almamış olması da mümkün. Di êrişeke ev qasmezin da pêkandîne ku İran derbe negre. Em dizanin ku hemû bingehên Îranê hatine rûxandin. Lê dikarin bêjin ku li gor hesabên Amerîka û İsraîlê nedihat zanin ku İran ev qas pertek nîşan bide. Wek mînak girtina tengava Hormuzê û êrişên li ser welatên kendavê. Bi alîkarî em bêjê Îranê dê di nav hêza xwe ya berê da nîne. Çavderê siyasî akademisyen Ferhat Kentel, dema rewşa Tirkiye di warê rageşiyên Amerîka û Îranê da dinirxîne, ew dibêje Tirkiye di warê şikil da dij dernekeve jî lê piranî wek alîgirê Amerîka û Îsraîlê ye. Türkiye de burada galiba kendi tırnak içinde Türkiye ulusal jî wek çıkarlarını beşeke sistema cîhanî û di nav vê derê de tev digere. Di mesela İran û Amerîkayê de nikare ku menfaatên xwe biparêze. Ev di mesela Filîstînê da jî ya İranê de jî wek heve. Bes tenê warê gotinan da heye. Di warê esasî da tune ne. Aşo di jî İsraîlê derdikeve lê em dizanin ku ji İsraîlê jî pir dur nîne. Hêjayê diyarkirinê ye ku serdana Trump ya Çînê bala Tirkiye jî ji nêzva rakeşa. Fikara Tirkiye ya mezin ew e ku gelo di hevdîtinên her du aliyan da çi nîqaşên taybet li ser rojhilata navîn hatine erêkirin û wê siyaseteka çawa li vê qadê were bikaranîn. Eyüp Demir, Dengê Amerika, İstanbul.